لناف پنج کامپین کوچبریه لنافچه شهبال باکوڕێ باژارێ حەلەبێ و هەروەها ژی لناف گوند باژار و باژارۆکên ناوچەیە کو bi berdewamî rastî topbarana hêzên Tirkiye û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê tên ji bêhtirî 4 salan ve bi 10,000 koçberên Efrînî dijîn. Niha ev hezarên koçberên neçar li jêr gefa operasyoneke nû ya artêşa Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûriyê ne. Salah Elemdarî endamê komîteya siyasî ya Partiya El-Wehde ji tora medyayî ya Rûdawê re behsa metirsiya li ser van koçberan kir. Yani hato ev gef û girê dewleta Tirk bi cî hatin û şer hate ser herêmên Kurdî ser Bakurê Sûrî. Nimre yek şer tê ser Til Rifetê herêma Şehbayê. Herêma Şehbayê xelkê me Efrînê li wir 4 salî jiyana xwe dike sê ribê wan hêna jî di kona da wek penaber di kona da jiyana xwe dikin. Yani guheger şer were carekî din evkê bibin penaber yani ji penaberiyê berê xwe bidin penaberîkê din. Elemdarî herwiha got yek ji armancên sereke yên Tirkiye dûrxistina van koçberan ji warê wan ê resene. Hinek wê herin bajarên Sûriyê, wê hinek herin herêmên Kurdî din, wê hinek herin Ewropa, gor kanîn û gor imkaniyatê her yekî. Yani zatî armanc hewe, got ji Efrînê bi dûr kevin, got veger di mêjûyê nifşê nû da ji bîr bibe, got ji doza xwe, ji Efrîna xwe, ji axa xwe dagirkerkirî bi dûr kevin. Armanca dewleta Tirk eynî heve. İbrahim Şêxo berdevkê rêxistina mafên mirovan Efrîn gobaregehê wê konekî koçberiyê li Şehbayê ji Rûdawê re got koçberên Efrînî û nişteciyên navçeyê jî li jêr metirsiya êrîşa Tirkiye de ne. Heger vê rewşa operasyonên wan pêk bînin ser erdê metirsîk mezin karîsarî mezin ê xwe re peyda bike. Daxwazê me wek rêxistina mafên mirovan Efrînê em dibêjin hev şer berdewam nebe te dewlet destek nedin em daxwaz dikin saziyên navdewletî taybet Amerîka û Rûsya û dewleta Sûrê jî yanî hev bi erkê xwe bikin û saziyên hiqûqî jî rê nedin vê tiştî ge Tirkiye ti operasyona li Bakur û Rûdawê Sûriyê yanî ava nekê. Li navçeya Şehba nêzî 100,000 koçberên Efrînî hene ku derdora 10,000 ji wan di nav du kampên mezin û sê kampên piçûk de niştecî ne. Herwiha nêzî 50,000 kes ji nişteciyên resen ên herêma Şehbayê hene. Hüseyn Umer, Rûdaw.